De lê lê were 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 lê lê. Ew sê dibê ya Rebî Xwedê dilê min gelekî wal ew sê dibê ya Rebî Xwedê dilê min gelekî wal e genc xelî kurmamê min welatê xerîban xurbetê gelekî nexweş e pir bêhal e oy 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 oy. Were wezê rabim kemera pişta xwe bişkênim bo ez pê genc xelîl bikeme naley bazinê xwe bişkênim keme hûre bizmare biskêt xwe bibrim keme sereş make jok keme toq û serewsare genc xelîl bînim siwar bikem ji kimê tekî vale. Belê va di şarê Osmaniyê da bête xarê da kes loma kurmamê min neket. Belê nebêje sarekî Kurd e çendî bêkar û bar e nemaye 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 nemaye. Ez ê bona genc xelîl kurmamê xwe nemînim dilo li dinyayê oy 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 oy. De lê lê were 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 lê lê. De genc Xelîl axa çavê xwe bilind kir bî xerîbî dikiriye nefeseke qelûnê xariye. Ew sê dibê ya Rebî Xwedê wezê rabim qelûnekê bo pismamê xwe têkim. Qelûneke ser nîşane baskê Stenbolê modîle karebalê felekê darê daral fetinê birî bi mişar xeritan dibînim ser Xelîla genc Xelîl kurmamê xwe dalêm nemayê. Belê vê kurmamê min heft sal e ketiye ser destûrê Romiya bi Tirkî boyrim efendim. Qelû ji pê re nemaye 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 nemaye. Ez ê bona genc Xelîl kurmamê xwe nemînim dilo li dinyayê oy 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 oy. Wey saeta te xweş zor spas. Gelek sax be spas Gelî temaşevanên hêja dîsa bi bernameya Avazê Zêrîn bi hefteyeke nû û bi mêvaneke nû em li pêşberî we ne. Îro nêvanê me ji dîsa ji Wanê û Cemal Ferat e û tu bi xêr hatî bernameyê te me neşkênan. Çîroka koça te ji devê te bibîzin, tu ji ku derê yê, tu li ku dijî, tu li ku derê dimînî, tu karûbarê çi dikî, ka hinekî ji temaşevana ji. Belê bernaman te pîroz bitin. Spas dikim. Ez hêvîdar im bo çand û hunera kurdî bi te gavek pîroz kem bernama te. Ez gelek spasî dikim te em gazî kirine bernama xwe. Em ez Wanê me Elbakê Başkala. Karê hunerê yanî piçûkatiya xwe me dest pê kir. Em çûne daweta. Belê. Paşê me stran gotin, stranî dengbêjî zêde Mehmet Arif Cizrawî min guhê xwe dayê da ser min bandora û gelek çêbû ya Mehmet Arif Cizrawî rehma Xwedê lê bitin. Niha jî em Sembolê ne çend sal e 20 sal e zêde Sembolê me karê muzîkê dikem. Tu li Stenbolê dijî, karê muzîkê dikî. Belê. Her dengbêjên em bêjin ku tu pê re rabû rûnişt an kesê ku tesîr bandor li ser te kir an jî em bêjin beşa dengbêjiyê niha dengbêjî heman gotina stranbêjiyê em jê re dibên dengbêjî. Dengbêjî heman du şaxê xwe ne yek stranên dîvanê serbest yê rûniştinê. Yê duduya jî em bêjin yê reqsê, yê dawetan, yê govendan, yê me yê gelerî. Em wan stranan du beşê wî hene niha di nav civata me de. Em bên ji stranê govendê zêtir gelo yê ku dengbêjî bi te da hezkirinê ew hestên dengbêjiyê bûn yan kesek bû? Çawa we dest bi vî karî kir? Zêdehî ez Mehmet Aral Cizrawî gele min guhê xwe daye gele. Yani bandora wî ser te çêbû. Bandora zef ser me hebî belê. Baş e. Kawîs Axa tabî Şakiro yanî dengbêjiyê me. Xwedê bi rehma xwe şa bike. Hezar rehm li gora wan be. Wisa tu jî bi dengê wan tu jî hewl didî ku karûbarê dengbêjiyê bikî. Em dîsa stranekê ji te gudar bikin. Baş e stranekê. Tê kîjan stranê bêjî gelo? Me got em stranekê ya Mehmet Rauf Cizrawî bêjim. Baş e ser sera ser çav. Bila Kerem. Stranek Mehmet Rauf Cizrawî bêjim. Eyşanê lê wayê way Tenikê lê wayê Nazdarê lê wayê Gurowrê lê wayê lê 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 wayê. Wala gelî gundî û cînare hecke kilê serê çavê Eyşana Elî nedî tu derdekî bê lome bid Eyşanê. Wala sing û berê bedena Eyşana Elî xelkîno bîna befra çiyayê kambaxa me lezgirê. Şevê çima varî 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 Ay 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 Lolo silo sil kuro Singê Eyşana Elî Zerenga beyana tavê lê daya dê oy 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 oy. Kirasekî lav lav kê tenike Kitranê berbinê mele di ser bejn û bala Eyşana Elî jê ra bêjin way xelkîno. Keçê dîlê wî kirasî be bejn û bala xwe neke Kehêlê zomê xwe neke zalime sultanê gundê me zehf in. Dê bikin çavê xwe fîstanê Eyşana Elî Xopanê gundê me ra Mihemed Hocê ra bikin îşarete. Piştî wê re nara Musanekê ser canê min re benê Xwedê da berde. Ez ê çi bikim Ramûsanê Eyşana Elî xweştirîn 25 qîzika Çar malo bê xweyo gundo. Lê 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 wayê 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 lê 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 wayê lê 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 wayê. Ez ê rabim temburekê ji Eyşana xwe re çêkim. Willa hemû 12 perde ez ê tilika xwe lê bidim yekê ji kulan, yekê ji merekan, yekê ji zercan. Xweziş xêr re Xwedê re deriyê mîrê miraza re hakimek adil kambaxê heramê gundê me da ra biba Eyşanê. Bila çenda jina miskînê mêrê xirab da berdanê. Eyşanê lê wayê tenikê lê wayê nazdarê lê wayê gurovrê lê wayê. Ev çawa babê Eyşanê Eyşan neda min gundîno. Ew her du çavê xwe kore bi Wey saeta te xweş. Em dîsa Mehmet Arîfê Cizrawî bi hesret, bi eşq û bi rehm em Bira hezar rehm li gora wî be ku ew qasa ev straneke wisa di dilê Kurdan de bi rastî jî gelek cî girtiye û gelek jî te xweş stra em gelek spas dikin. Merî dema dêna xwe dide stranê di stranê de tu li derekî cîhanê tune ye eşq, evîn di em bên hezkirin wexta ku hezkirina xwe pênase dike wisa bi xwezayê bi tavê bi zereqa tavê. Daye ser sînga wê. Belê. Bi tiştên wisa ama di tu here welatekî din tu tu vê em bêjin wêjeyê tu vê gotinê di nav gotinê wan de nabînî. Di çanda dengbêjiyê de em bêjin di hunera kurdî de tu wexta lê hûr dibî tu rastî wisa dewlemendiyeke wisa Ser te de tê tu wê dewlemendiyê tu hemêz dikî, bi hezkirin hemêz dikî û dengbêjên beriya ku me nedîn ew kesên ku heta niha jî rola xwe lîstin bi rastî jî di dengê we de ew efsûn hebû. Ez gelek şad bûm kesekî Gelek sax be. Em jî şopa we dişopînin yanî ew serekaniya me ne ew dengbêj jî serekaniya me ne ew. Ez dîsa pirsekê ji te bikim. Bi şans in yanî Belê. Ozanêt hozanêt wesa em xwe yê wan e. Em hindî destê me bêt em jî şopa we bişopînin. Ê bira keda we li dinyayê we dengê we her tem li dinyayê bira biçingê. Gelek sağ ol. Ez dîsa pirsekê ji we bikim gelo derdora we de xeynî dengbêjên derdorê yê malbatê jî gelo hene malbatê we de jî strana dibêjin dayik strana dibêjin malbatê çawa bû? Malbatê dengbêj çin in bes ez zarokatiya xwe babê min Sihayê Ralpî Stranê Kawîs Axa digotin. Belê, Kawîs Axa jî dengbêjekî xurt e. Yanî malbatê de wesa me heşt strana di dayika min guhê xwe da Mehmed Arif Cizrawî gele çok xweş ya Mehmed Arif Cizrawî stranê Mehmed Arif Cizrawî ew bandor yanî ez xwe jî ez çûme daweta em çûne daweta stranê folklorî me digotin paşê Yanî ez ku hatime em hatine Îstanbulê wesa dengbêjî diha me zêde qîmeta wê zanî. Yanî ya rastî. Ev jî ji çi de dat gelo? Yanî koka me dengbêjî ye. Yanî Mehmed Arif Cizrawî rehme rehma Xwedê lê bidin bêjit ew strane heme awan tane hatine gotin. Yanî ser bûyerekê hatiye gotin, ser pê hatiyekê hatiye gotin. Yanî stranê Kurdî hemû wene. Stranê Mesela yê folklorî jî yanî hemen hemen Belê. Yanî welatî nehatine gotin yanî. Rast e hemû li ser bûyeran hatine gotinê wê demê de çi jiyane bi lêv kirine û xistine bîrdanka xwe em bêjin nivîs tune ye. Belê. Kurê wan çi ye? Mêjiyê wan e, hezkirina wan e, ew nêzîkatiya wan a xwezayê ku li xweza li wan vedigerîne ew heman tişt e ya duduya jî yani ez wisa pênase dikim Ku wexta mirov li ser axa xwe qut bû, bû penaber, dibe teyrekî penaber ji wê derê difire diçe, ew ê çaxê hesret dest pê dike ne wisa? Belê, Ew ez dibêm ew di Îstanbulê de ew qasana dengbêj pir in, ez dibêm ew ji wî de tê. Yanî Kurda. 10 kesê got û 5 kesa bi zûrine strana dibêjin yanî derdê wa heye derdê Kurda Xwedê derd daye deng daye Kurda. Erê belê wisa ye em jî em jî bêjin ji bir bira ji vir pê ve derdê me her biçe bihele geşî û şahî bira bibe para Kurdan. Ka em dîsa stranekê ji te gudar bikin ji dengê Feyzela. Kerem ke. Delalêm way delal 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 Ez nemînim Ez nemînim ez nemînim delal û devrêşo. Ax devrêşê dilê min siwar bî derê mala babê min peya bî. Devrêşê dilê min rebenê siwar bî derê mala babê min porkurê peya bî. Xwedê xira bike destê min a girê cixarê ji fîncana qawê li hatin çona mêhwana xalî nebî way. Ev e keçika cînara min ra cabekî nevxêrê danî golê lê porkurê dewrêşê te xeydî ber bi mal bî. Ev ê gavê çavê min bînanî tawiya berfê baranê cihê sina xalî nebî way. Ez nemînim, ez nemînim, ez nemînim delal û dewrêş oy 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 oy. Delal Dewrêşo ber xola we were mala babê min mêwanî Dewrêşo ber xola we were mala babê min mêwanî Ez ê delalê dilê xwe ra danim kulavê sorê Xuristanê Wez ê delalê dilê xwe ra ser jê bikim ya me ya sore ya serberanî Dehekî kalê babê min pîre dayika min bê keçê porkurê Kanê miya me ya sore ya serberanî Wez ê bêjim kor bûnî şiwanê me lawê xelkê bû şevreş bû tarî bû gura xar çolê neanîn Wez emînim Wez emînim Wez emînim delal û dewrêş oy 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 oy. Delalo Dewrêşo berxola ne batinê qene çoynê Delalo dewrêşo berxola ne batinê qene çoynê Oy Heft birayê min bel kuştinê kalê babê min pîre dayika min bene tene şoyê şuştinê Gawa çavê min çavê devrêşê evdî kinikê mêra dikeve qenc û ez ê sax bim heyata min li wê dinê Way Ez nemînim Ez nemînim Ez nemînim delalo delalo dewrêşo. Hay hay wey saet xweş wey te her bijî. Gelek sağ be spas dikim. Wisa xweş wisa bi kel wisa bi hest te me kir nav kura ya dîsa dîrokê em çûn ba Edûlê û Dewrêşê Evdî dîsa hespê Dewrêşê Evdî li bezê bû te va hestana di me de rakir tu her bijî. Tu yanê em hêdî hêdî ber bi dayiya bernamê tên. Em bêjin straneke gelirî ku di goyê te de yan jî di bîrdanka te de ku hebe di tûrê te de ku dawiyê em straneke gelirî dikarin ji te gudar bikin. Strane gelerî Erê, strane gelerî ji me re bêje. Madem ku tembûr jî destê te de ye, çima em jê? Baş e bila. Em jê marûm bin. Way de haye, way de haye, way de haye, way de haye, way de haye. Sîsilê digotê melezê dayê dayikê bila keziya min û te tev dila be. Ax ketiye Diyarbekira za camê alemê mêzeke can bazara deşta Mûşê qaymeqamê zoqê meclisê dewletê weledayê way. De dibe dema qûlê belkî qurbana Elî Ûnis kor bi çawa Pepûkê zarokê birê baba eskerê birayê me Cevlaxay şevê war da ser êla mala babê min êla jor da tinê lê da way. Way de hayê Way de hayê Way de hayê Way de hayê Way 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 way. De dibe bi şar kire gazi go emo lawo kalekî kalane were dere mal xirabo kalekî kalane were dere way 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 way. De dibe malka bi şaro wezê zanim kalekî kalane were dere wez ku bê me dere bi şar wê sibê rabe nav êlan weşîretê da bayê xwe bide vê ci emoyê gozê qesemê re girtiye rewe wa direwe way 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 way. De dibe gozê kire gazî go emo lawo bextê min û babê miştera were rayê Makulê dibe bextê min û babê miştera were rayê way way. Ax te têvê rayê were rayê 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 bi şarmê sundekî xariya merdekî pê ra de dibe. Wezê kela baxim sê wisa bêxim taxê jêrî texmeka dînakayê taxê jorî mala kafirê dî dora texme ciyê çayê wê qawê way ay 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 ay. Wey tu her bijî te dîsa nav dîroka dengbêjî de em birin anîn. Saeta te xweş be. Em dîsa hatin dayiya bernameyekê dinê. Te meneş kênan tu hat tu bû mêvanê awazên zêrîn. Em jî bi wên hestên pîroz bi rastî jî spasiya xwe li we dikin. Gelek spas dikin û gotinê wê dayiyê hebin Ez gelek spas spasdarim ji bo te bo bernama te te em gazî kirin mêvan kirin lêre. Gelek sax bi spas dikim. Em spas dikin. Serkeftin dixwazim. Spas dikim. Bo me bo gelê me. Gelek sax bin. Bimînin xêr û xweşî. Serçavim serserîm. Gelî temaşevanên hêja dîsa vê hefteyê em gîştin dawiya bernama Awazên Zêrîn. Hefteya pêşiya me bi dengekî nû û bi bernameyekî nû em hêvî dikin ku li pêşberî we bin. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Boy namûsê, boy nisretê, boy tefaqê, boy xîretê, boy edaya cimûmatê, xwe ra dayne hikûmatê, boy edaya cimûmatê. Canika min ew reşe lo canê Dosta min ew reşe qurbanê Canika min ew reşe lo canê Dosta min ew reşe qurbanê. Sakê la cizana ser serê gundê.